Gelî temeşevanê me yê hêja, vî heftehanê nîvanê me deynbêj Bedî Dînarar, Grup Nergîz, Ozan Savaş. Hûn giştik ser çavê min ser serê min re hatine. Spas dikim. Gelek spas. Zaf spas dikim. Ser çava re hatin, ser serê min re hatin. Zor spas. Grup Nergîz, Sabahattin. Tu jî ser çava re hatî. Gelek spas Remzan. Bağlama cî me jî tu jî ser çava re hatî, ser serê min re hatî. Bedîl. Kerem ke. Em bi ser tin wiha bi ser Bedîl ya şev parikî. Tabii kerem ke. Kerem ke. Çi ye êdî emrê wî çi ye? Belkî ji min jî mezin e ama. Belê wisa ye, kerem ke. Albûma te teze derket. Xwedê Ala bi xêr bike. Liş te razî be. Donzdeh çend kilam tê de heye? Dê hebe e. Dê dê strana me xwendiye. Bejna Zirav. Belê. Bajara Batmanê. Belê. Mala Seydo. Digo Seyda qurba va te xwend te ji min re tiştî Welatê Xerîb. Belê. Elî Heyder. Belê. Tew Narînê. Zeriyê. Temam. Wî Delal. Belê. Şarê. Weylî weylî. Maşallah dê heft kilamê tam sêşme ya tam jî xweş e vana eş te ra bêjam. Xwedê Ala bi xêr bike. Xwedê Ala ji te re razî be. Niha zanî çi ye ji însanê me re ji aliyê hunera dengbêjiyê re em çi bikin hê kêmasiyê me pir e. Ji ber wî yekê em dixwazin tiştê daha baş çêkin, tiştê ku qet kes nexwend be, stranê saf kevin in ku derneketine holê em dixwazin ewan bêjin. Ji ber wî yekê me tiştekî awakî anîte ziman. Îşallah ez bawer im gelê me jî baş dibînin. Bi qeweta Xwedê pêxember ew ê rind bê firotan îja pir albûmekî temîz me çêkiriye rind çêkiriye ez ji te re bêjim îja ji albûma te de tu yê kîjan kilamê ji me re bixwînî? Em kilamekî ku navê kasetê jî me daye Bejna Zirav em ê wî bixwînin. Kilama Bejna Zirav. Dibe belê. Belkî saeta te xweş. Sağ ol. Lolo kuro bejna ziraê lê li gotinê. Xwezî ji xêra Xwedê re bejna zirava di çarşiya Mûşê lê firotinê. Derî malê gundê cînar pêvda malê dinê dinya likê me evdala Xwedê pêvda rihê şêrîn gelo cotê karê xezanayê li minê lê ber mêtinê. Eman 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 lê sevdalî me. Dara kura me got bejna ziraê lê bejna te ye. Heyra were bejna ziravê dirêj lê li qaway de ye. Ewrê çava qira tê dila ji min û ji delalîka dilê min ra lê bê fayde ye. Min got ewrê çava qira tê dila ji min û ji delalîka dilê min ra lê bê fayde ye. Rebê alemê bi qedan da miradê miraz xweza. Belkî biqedana mexsed û mirazê dilê lê min û te ye. Ema nema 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 lê sewda nime. Dana kura me go bejna zirayê lê li kwê nikayê Rabe bejna zirav çê kesê û biska berdê lê ser xwanik dayê Rebê alemî me kay mijdê bavê min ra nehêle Çawa destê min e girtine dabû xwardekê di çax û benga min da Girtin destê min girtin dane bi got jina heramî mêra Mîna kişamane ku hesa gavanî bike Sara heşta teqawît merê Li min ê li ber gonikayê Eman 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 Li sevdalî me. Wey siheta te xweş dengbêj bedî. Spas Pirkana dikim. me xweş bû, albûma te jî Xwedê te re bi xêr bike, bê qezayê Dest te bela razî bike. be, hûn sax bin. Înşallah em ê xêrekê jê bibînin. Înşallah. Ji em bifetirîn ser Grup Nergîs. Grup Nergîs, Sabatullah, Ayşe, Neşe, Savaş jî hevde tamî dikin. Ez ew jî qatilî şî ve bûye. Gruba me bû belê rast e. Albûma we jî Grup Nergîs 2010. Belê. Xwedê Teala bi xêr bike, bê qeza bê bela be. Amîn. Sabatê çi heqê karan tê de hene van wiha? Tehmîn dikim. Eva belê. 26 heb tê de heye. Şeş belê 26 kilam tê de heye. Giştik halayî ev ye. Belê. Govendî. Te heb potporî şeklinde. He. Potporî govendî. Govendî. Belê. Navê bandê jî Grup Nergîs Xezal. Grup Nergîs belê Xezal. Pekî Xwedê Teala bi xêr bike bê qeza bê bela ke. Gelek Savaş jî teze elde qatilmişê gruba we Belê bûye. hevalê me jî bi me re ye ew jî qatilmişî dahîlê gruba me bû. He. Ez hevalê xwe bidime naskirin. He belê. Hevalê me Ozan Savaş, hunermend Mesûd, Hozan Ayşe, Hozan Neşe û Ayşe Neşe. û belê Ayşe Nayşe û O serê ez. grubê û tu. Belê ez. Lê Xwedê Teala bi xêr bike. Belê Xwedê ji te razî be. Ji em wiha Gelek binêrin. spas. Em ê hêdî hêdî zara xwe de sohbet bikin li ser grubê, li ser daweta, li ser dengbêjî, Belê. li ser ozantî. Ji tu ji me re di vî albûma xwe ya hayda 2010 Grup Nergîs. Belê. Banda te bîrîncî band yanî ez zanim pir xweş firote wî Xwedê Ala bi xêr bike bê qeze be înşallah bi qeweta Xwedê pêxember tu xêrekî ji ya bijî bînî em ê gişti xêr jê bibînin. Înşallah Xwedê ji te razî bî. Îja ez ji te re bêjim tu kîjan kilamê ji me re bêjî? Yanî grûba te em kîjan kilamê re me re bêje? Ez serî de programa te dixwazim ji te re serkeftin pîroz be mubarek be. Serçavê Xwedê ji te razî be grûba te tevî bido. Belê. Ji albûma me ya 2008ê, 2010ê gelek alîkariya te gihişte me, em xwe ji te re deyndar dihesibînin. Gelek spas ji te re. Serçavê min, ser serê min. Her hebî. Gelî temeşevanê me hêja, albûmê her duya jî ê Grup Nergîz jî ê Bedê jî di fîlma me de derketiye. Ji bona wê em ara xwe de wiha mijûl dibin, Xwedê Teala bi xêr bike em bêjin. Îja kîjan kilam Neşe û Ayşe li me re bêjin. Çunkî Savaş teze ki qatilmişî we bûye, em ê Savaş ayrî bira me re bixwîne. Dibe? Belê. Îja kîjan kilam tu ji me re lêxî bira Ayşe û Neşe bixwîne. Em ê kilama me anha Delalê. Delalê. Belê, em ê kilama Delalê, kilama serî em ê evî pêşkêş bikin. De saeta we xweş. Belê. Grup Nergiz 2010. Evet. Hazret Allah bi xêr bike bê qeza bê bela be. Amîn gelek spas. De kerem kin. Saeta we xweş, saeta we xweş, Gelek saeta spas. we xweş. Her du Gelek xwişkên me yê rindik, her du xwişkên me yê xweşik înşallah bi qeweta Xwedê gelî temaşevanên me yê hêja gerek hûn bandê wana bikirin, albûmê wana bikirin. Dawetê we dibe, gazî wana bikin, derin dawetê xwe, Gelek bira spas. alqiya we jî wana re hebe. Belê. Tabî dengbêj Bedî ra jî eynê, Ozan Savaş ra jî eynê, bira qalqiya we giştî hebe. Gelî temaşevanên me yê hêja, Neşe, Ayşe her du xwişk in, her du jî zazan in. Îja her du jî eqa kurmancî nizanin. Feqet ez ê bifetim ser wana, bi wan re ez bî bernama me yê hayda, ez ê wana tirkî mijûl bim. Hêdê de ku bifetin ser dengbêj Bedî, Ozan Savaş, em ê dîsan wara kurmanciya xwe sohbet bikin, dewam bikin, em ê wana mijûl bin. Ayşe. Buyurun. Vokalistê te Neşe. Rast e? Evet. Ee, saatiniz güzel olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kaset için, albüm için neler söylemek istersin? Bak Grup Nergiz, al CD'ni bakalım eline. Allah Teala hayırlı etsin diyeyim sana. Teşekkür ederiz, sağ olun. Öncelikle bizim kasetimiz şu anda tüm müzik marketlerde bulabilirsiniz. Evet. Grup Nergiz Bitlis Ağlat'tan buraya geldik. Evet. Teşekkür ediyoruz bizi buraya tercih etmiş olduğunuzdan dolayı. Evet. Çok sağ olun. var olun. Maşallah bayağı Türkçe güzel güzel konuşuyorsun ha. Zaza olduğumuz Sen için. biraz daha şimdi Zaza da Zaza da, Zaza da biliyor musun türkü söylemeyi? Biliyorum. Maşallah. Kürtçeyi de iyi biliyorsun Türkçe söylemeyi ama Evet. Kürtçeyi anlıyorum yalnız çeviremiyorum. ama bütün konuşamıyorum hareketli bazen. parçaları Kürtçe'de söylüyorsun. Evet orası öyle. Ama normal e, konuşmalarda ağırlaşıyorsun hemen Evet. değil mi? Hı hı. Peki Allah hayırlı etsin diyeyim Sağ sana. olun, Ben e, teşekkür ederiz. vokalistine döneyim bu sefer. Buyurun. Neşe Hanım. Efendim. Allah Teala hayırlı etsin ama Teşekkür hangi parçada ederiz. vokalistlik yapıyorsun? Yani hangi parçasında grup Birkaç müzik- parça hariç diğerlerini de yapıyorum. Hepsinde yapmışsın. Aha. Maşallah. İkiz kardeş gibi görünüyorsunuz ama herhalde yanılmazsam Ayşe senden bir sene mi? Kaç ay büyüktü? 11 ay. 11 ay büyük. 11 ay mı? Maşallah. Babam beklememiş mi? Biraz daha 2 sene geçecekler. Peki Allah Teala hayırlı etsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben bu arada e, Denbeş, Bedi ve Ozan Savaş'a döneyim. Savaş tecrübedeki hatta biraz seçen seslerim var. Zar spas dikim. Bedi gerçi bir şey ama tışnake, ev seçen sesler hatiye. Belli. Ja, tu qet bêjî çi tu teze katılmış herhalde grup Nergizê bûyî. Em pêşê ji bi hev re me Sabatullah arkadaşlıkla. Ondan sonra em ji hev qetiyan ayrı grubeke me çêbû. Tamam. Em niha jî dîsa bi hev re me. Em Dîsa bi gihîştine hev re hev. dixebitin Belê. anha. Em niha jî dîsa gihîştine Terin hev. daveta. Bi hev re me belê. Ê xwedin ara akıbet daha zêde Zor bike. spas Xwedê bi dikim. xêr bike. Amin. Yani e, Sabatullah hevalek pir baş e, ez Belê, zanim. Çünkü ez belê. biraz daha xebitîme. Belê. Ez derdê wî jî zanim. Belkî sınırlı ama em ê mergul hevdî idare bikin. Zanî em ê mecbûr dûnê herin. Belê. Tamam. Belê. İca tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Me kulamekî uzun hava bêjin were. Navê kilamê? Were. Navê kilamê? Çiya girtin mijû duman. Çiya girtin mijû duman. Belê. Ve ser ahlatê mijû duman kir herhalde tahmin ediyorum. Belê. E, saat daha baş. Belê. Ve Kerem Ken, müzisyen. Sabatullah. Çiya girtin Mijû duman Can, can. Sevdanine Cenga giran Ev roj bûye Roja me ray Hayde were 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 Tişi were Hatta ta hoş belki de. Can. Tahta çekir ji heway Beje sevra betema ena ena Erina beje keça Peygamber Weyde were were Tişi were Can, can. Saat hatta hoş belki de. Çezemanê Li serê govendê Eman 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 Keçê desmalan boy Betena çezemanê Eman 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 Betena çezeman Eman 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 Bete bibebe Kedi tevbîna rojê Eman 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 Ji te tevbîna gunê Bêtena çezemanê Û li sêrka êvarê Eman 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 Şeqarî weka hîrê Bêtena çezemanê Eman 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 Bêtena çezeman Eman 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 Bête bibe meymanê Vay saeta we xweş, saeta dengê bedê xweş, saeta min jî xweş. Valla saeta te xweş e. Zor spas dikim, hûn her hebin. Sağ olun. Sabatullah destê te sax be. Destê hunermendê me Mesûd jî sax be. Mesûd jî sax be. Dengê te sax be. Ez ê xwe dijavêjim. Serçeyê min hatin. Îja em ava bifetirin. Dîsa dengbêj bedê. Fetre koşka çor be. Bifetirin em. Tu zanî. Îja em wiha bikin. Dîsa dengbêjî dewam bikin. Ya em bi hev re potporî bikin, em piştê dengbêjî potporî bikin bi hev re. Dibe? Dibe, wisa jî dibe. Wisa nabe? Zanim. E, em bira dengbêjî bixwîne. Belê. Ya kilamek çi dixwînî dîsa serbest î, ez ji te re bêjim. Qet dewa albûma xwe de dibêjî çi? Perçê teze te heye tune ye, te çê kiriye perçê te heye tune wî ji me re bêje eşka. Perçê taze bi vî awê niha me dest strana xwendibû tu vî kaseta me yê duduya da. Perçeyekî jê em bêjin ser Elî Heyder Xwedê rehma xwe şake ew jî wefat kiriye. Ji wî ji malbata wî re jî em selavê xwe şênîn ji wî re jî rehmet dixwazin. Sê stran jî dîsa ji dengbêj Şemsedîn bi rastî kasetê wî di înternetê de em bêjin di kasetê bi zimanê tirkî resmî pek tune. Lê ew jî dengbêjekî baş bû. Min stranî û çend stran anî ziman. Belê ji wî re jî silavê xwe dişeyînim. Belê li Bursayê rotinê û pênc stran jî ê Husênê Orginosê me xwendiye. Yanî belê Husênê Orginosê. Belê yanî bi rastî me tişte razî be. Ti vî kaseta me ya hayên nû de me stranê got di piyasê de tune bûn. Ê natibû ziman me xwest em wan derxin ziman. Ji ber wê yekê êdî ka gelê me çawa dibîne em nizanin. Eva ji me re hîzmetekî ye. Ji ber wê yekê çi ji destê me were ji aliyê dengbêjiyê. Bi rastî em bi xwe jî Yanî di berê de jî me ne dengbêjî nedixwand. Lê me dît ku dengbêjî roj bi roj bi hunda dibe, kêmasîkî mezin e di nava gel de. Ji ber wî yekê em tercîha xwe dengbêjî ji bo însanê me, ji bo gelê me, ji bo kultura me ku hunda nebe. Îca niha jî stranekî em dîsa ji kasetê Em wî delal bixwînin ew jî ji Erganî hevalek min Osman gelekî kêfa wî ji vî strana arê re dihat. Em jê re jî silav û hurmetê xwe dişeyînin û em wî delal bêjin ka îja ji ka çawa dibînin. Ê saeta te xweş. Te kerem ke. Deke dilava fizar dileka ewa Dela el wi delal ah wi dela ewa Wi delal wi delal eşivare wi delal. Saata te xweş, saata te xweş, vî albûma te yê xweşik re, vî dengê te yê xweşik re, ev de dengbêjî hema di aîla we giştikî de heye tê hatê. Te hundirê me şewtan, dengbêj ebedî dîlan e, serçeyê bi serserê min re hatê. Sax bin. Bijî em dîsa ava bi fetilin hêdî hêdî ser Grup Nergîs 2010 Sabatullah, Ayşe, Neşe, Teze Sava jî ketiye ara wan a, Xwedê ara bi xêr bike dîsa. Sabatullah can em di vê sabatê du navê te em hevdu dixwin qaraştinê bişkin qisûrê me zeneke. Ferq neke, eynî ye. Her du jî eynî meriv e, belê. Îja wiha bêjin. Belê. Qet çawa ne? Çawa te re îşê we, karê we daweta de, di programa de, di bername de, di açiş maçiş de pir caran wî te re? Belê, wellehî baş e, çok şükür em pey nanê xwe ne. Îşê me jî îsal gelekî qatqiya te jî bi navê kasetê jî gelekî em yoğun bûn. Yanî hêdî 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 sezona me jî qapat bû. Heta ber nebare heye. Belê êdî em ê te bol bol rehetsiz kin înşallah. Serçem serçem rahatî. Îja muhafetin dîza ser Kerem. Ayşe vokalîstî Neşe. Gerî temaşevanê me yê hêja tu hev xweş kinî. Yek vokalîst yek solîst. Ew jî tiştekî baş e. Ji malbatê derve heta bînin ew daha xweş e. Îja hedî tû qey cêwî ne. Posterê wan me wisa çi kir lê mêze vê hedî wisa xweşi dikenin ê ku ez tahmîn dikim ê ku posterê fotoyê wî ye qet qet ne pirseyî banda wî distîne eş te re bêjim. Hedî dibêjin cêwî ne eş te re bêjim. Kiştî bûne wer dibêje. Îja ez dizam Fetime Simana îja gerî temaşevanê me îja qusûrê mêze îja min fetim tirkî. Çunkî zazan e kurmancî nizanin. Ez vera bêjim. Tabii klamê kurmancî pir xweş dibêjin. Şimdi neler söylemek istersin? Düğünlere gidiyorsun, halaylar çekiyorsunuz. Doğu, Güneydoğu'da özellikle İstanbul'a gidiyorsunuz. Yani duyduğum kadarıyla çok yerlere gidiyorsunuz. Yani halk içerisindeki sevginiz nedir yani? Halk size ne nasıl bakıyor? Yani güzel bir kaset yaptınız, güzel bir albüm yaptınız, piyasaya gidiyorsun, düğünlere gidiyorsun. Nasıl bakıyorlar size? Gerçekten ilgimiz çok yani nereye gidiyorsak bayağı bir ilgi var. Yani bir de ikiz gibi görünüyoruz her Doğru, tarafta ikiz deniliyor. Yani şimdi annen de esmer, baban da mı esmer? Babam bizim kadar esmer değil, annen mi esmer oluyor? Babam esmer, He. annem kumral. Ya tamam da hanginiz hiçbiriniz babanıza çıkmadınız mı yoksa? En az da hiç mesela ayrı ayrı konuşurduk anlardık. Şimdi hiçbirini anlamıyoruz. Evet anlat sen şimdi. Düğünlerde bayağı bir ilgi görüyoruz sağ olsunlar. Yani kasetimiz de ilgi görüyor. Bayağı bir rağbet var kasetimizde Ya aynı de sağ kıyafette olsunlar. giyiyorsunuz da sen oradan da tam Evet, şimdi zaten belli bir de ediyoruz. aynı Ama giyindiğimiz aradan için- 11 ay var. Gariban bir sene beklememiş. Evet. Böyle daha güzel ama en azından yani bir kardeşim var beraber gidiyoruz. Beraber çok güzel günlerimiz oluyor. Sağ olsun müzisyenimizle beraber. Yani Allah yardım etsin size. Valla çok disiplinli bir müzisyenin var senin. Yok biz çok memnunuz. Çok memnunsunuz. Evet. Sen onu bir de bana sor Kemal sana. Yani Peki, Neşe sen ne söylemek istersin? Yani nasıl buluyorsun? Ablan senden 11 ay büyük. Hem bir yandan iki. Aynı elbiseler. Ben posterde de baktım. Aynı elbiseler. Sanki ikisi de aynı. Ablanın arkasında vokalistlik yapmak nasıl bir şeydir? Gerçekten çok güzel bir duygu. Hani ablamın arkasında okumak çok çok güzel. Bir yabancı olsaydı belki bu kadar olmazdı. Ama Peki çok şöyle bir güzel. şey diyeyim. Yani ablam biraz senden yaşça büyük. Yaşça Evet. demeyeyim de aylık olarak senden büyük. Kıskandığın zamanlar oldu mu hiç? Yok. Hani ama hep ablan okuyor ön planda. Sen vokalsın sonuçta. Vokalistlik Evet. yapıyorsun. Kıskandığın zamanlar oldu mu yani? Hayır, sadece hedefim onun gibi olmak. Zaten onun gibisin maşallah. İkisiniz aynı elbise, aynı falan. aynı şekilde söylüyorsunuz. Sahneyi ondan almak. Ya yani. sahneyi Direkt- ondan, Ha, ben de ha. yanından almak Sen istiyorum. merak etme. Alırız onlardan sahne. Sen yanıma gel, o da ona. Bitti, biz sahneyi onlardan alırız. Yok ben de Peki, isterim. Allah ama Allah. bırakan He. yok. Yo zaten ben korkarım ondan isteyebilir miyim ben seni inşallah? Allah Teala hayırlı mübarek etsin diyelim. Sağ olun. Şimdi bize halay mı diyelim, Sabatullah yoksa ama hep halay kasetinde vardır da. Bir de zaten duyduğum kadarıyla şu Ayşe çok güzel de slow parçalar okuyor herhalde bildiğim Evet. kadarıyla. Evet. Değil mi? Peki şu an hangi parça bize okuyacaksınız? Biramın Naçi. Biraz. Bir anın için hareketli mi yoksa Slow, slow? slow parça. Slow parça. Evet. Peki o zaman Hınci bir anın için Kerem Kı devam kıl. Evet. Eman Çekim teşi bir naçi Bir naçi Bir naçi Çekim teşi bir naçi Bir naçi Bir naçi Çekim teşi bir naçi Bir naçi Bir naçi Bername me pir xweş der e. Pir xweş diçe. Maşallah. Îja em xweş der a bêjin. Te ji albûmê xwend du heqê re Belê. tahmîn dikim. Îja yekê canlî ji me re bixwîne. Bila temaşevanê ku me temaşe dikin, bila dengê te canlî jî guhdarî kin. Kilamek te başka jî guhdarî kin. Ne ku kişî bi albûmê de. Belê ez me du heb dengbêjî xwend bi rastî. Em ye jî dixwazin ji ozanê me mamostayê me mezin Şivan Perwer wî de lolo em bixwînin. Piştî wî da jî em ê yekê ku camêra rabine dîlanê em ê dikarin pê re jî çêkin. Ne be me giştî rabin. Belê. Ciyê we take û nikan rabin. Na em ê wa bira ciyê xwe de rabin. Ava. Nabe qey. Bizanim. Mamosta. Kerem kete. Can bira can. Spas. Bira. Gelek xweş bû, spas dikim. Wî de yarê. Siwêreka xopa bire heyf û tola Mehmedê min bigire De loy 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 De loy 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 De loy loy Mehmed vay Ah de loy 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 Gula cimata loy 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 Desmala destê xortan ah loy loy Kelemê çavê dijminan Can, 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 can. Saat xweş, saat xweş, saat xweş. Bira. Bacarê wanê xweş e, eskerê dost û yaran. Li nav gul û nergizan, xweş tê avê rûbaran. Derdê evê zor e, bîna zulma neyaran. Em ê li çiyan bibin, rêbanê xweş û miran. Em ê li çiyan bibin, rêbanê xweş û miran. Bese bese yaramı, tu xaini yaramı, tu bebexti yaramı, tu nezani yaramı. Bese bese yaramı, tu xaini yaramı, tu bebexti yaramı, tu nezani yaramı. İtici boy tenaki, ben ayrılmaz bir ağır. Deste hoşumun berde, herkese lere yaver. Yeser ki dünyayı, min gereki dert kişan. Laumatın zani, gelen dilim neşan. Laumatın zani, gelen dilim neşan. Bese bese yaramı, tu xaini yaramı, tu bebexti yaramı, tu nezani yaramı. Bese bese yaramı, tu xaini yaramı, tu bebexti yaramı, tu nezani yaramı. Hey saata te xweş dengbêj Bedê. Spas dikim. Te kêfa me ji hanê cî. Gelek xweş bû ji hevala re jî ji alîkariya wan re jî ez spas dikim. Ser çava ser seran. Ji em wiha bêjin her de tamî dikin di halayê de Grûp Nergîz, Dengbêj Bedîr. Ji em bixin we yarişê wiha nebe xêr tune herçî. Ya na? Hûn zanin yanî çawa dixwazin bûya wê bile çêbe. Ozan Savaş. Dibe bi. Halaya de. Belê. Nekevin yarişê fayde tune duruma. Belê belê. Belê ez vana bernedin her du bernama me xweş naçe. Ez wiha jî bernamê bege nakim. Gere daha xweş bibe. Belê. Wisa wisa ne? Belê. Kerem ke. Mamostê me Sebatullah. Kerem ke abi. Halay. Belê. Halay xilas ya na bi hev re? Na bername çawa ne tu çê dikî em nizanin bile bimîne halay na bile bi sirê de hevala bixwîne. Te got îja dora Grup Nergîz paşê dora Savaş. Tamam. Dawiya programê de em dikarin halay çêkin. Ne problem e. Îja ez ji we re bêjim. Sebatullah perçekî xweş. Belê. Halay lê. Û ji te re bêjim. Îja difetime Grup Nergîzê. Ayşe. Ji alîkî kurmancî alîkî tirkî. Zaza ye çunkî kurmancî nizane. Te hatî qoniyekî xweş em ê ji anha kulamekî nîvî zaza nîvî kurmancî em ê bêjin. Zaza ger zazatiya xwe îspat ke e. Peki tu mîkrofonê ca bide Ayşe. Ayşe. Efendim. Efendim doğrudur he. Şimdi şöyle bir şey var. Az önce Sebatullah dedi ki bir Zazaca bir türkü var herhalde yarı Zazaca yarı Kürtçedir. Hangi parçadır Karışık, bu? Zaza karışık evet. He, hangi parçadır? Bes besi. Bes beze. Besi besi. Bese beze. Besame niye? Yani bese bese değil değil mi? Besame niye? Bu hangi Bese besidir? bese de. Bes beze. Bes beze, bes bese. Bes bezi. Bes beze. Bes he. beze. He, bese bese nine diye. Bese bese yaram nine. Ez beziya ne wisa Kurdî? Mamoste, Belê. hevalê me hêja. Belê. Hêja tu bir kere Belê. bira Ayşe û Neşe. Belê. Neşe, Neşe qatmişî programê dike. Ayşe çar navekî xweşik e, Xwedê bi xêr ke. Yani programın neşesi, programın gülü Ayşe ile Neşe. Tabii bunlar da birer tane güldür. Şimdi biz bayana biraz daha mecburen saygılı olmamız lazım. Sağ olun, O yüzden teşekkür bizim ederiz. ozanlar demeyeceğiz. Teşekkür Kusura ediyoruz. bakmasınlar. Anlıyorum, anlıyorum. Biraz da size torpil geçmem lazım burada. Bezi beze bezi beze Pamuk yağmurda tereze Hapise ser kafese Var düğüne nefese Bezi beze de bezi beze Pamuk yağmurda tereze Hapise ser kafese Var düğüne nefese Mesike şurbu jime durbu berçame me durun nabuy Mesike şurbu jime durbu berçame me durun nabuy Min xardım le babim bu çiber berde hayım bu Min xardım le babim bu çiber berde hayım bu Besi beze de besi beze Pamuk yağmurda tereze Hapise mesel kafese Vardı ne beze Besedine beste vere Avardine avare. çare Evê nake mirin xar Ji ber van çare. Besi beze de besi beze Babık yağmurda tereze Hapise ser kafese Bajetine nefese Besi beze de besi beze Babık yağmurda tereze Hapise ser kafese Bajetine nefese. Gül gibi açıklıyorsun maşallah güzel güzel söylüyorsun yanında da neşe var neşe katıyor. Bir gül gibi açıklıyorsun Ayşegül oluyorsun. Bir de yanına neşe almışsın tam da programa neşe katıyorsun. Sağ Öyle mi? olun, teşekkür ediyorum. Allah bağışlasın sizleri, Sağ olun. ananıza, babanıza. Allah razı Yalnız olsun. şunu söyleyeyim, gerçekten diyebilirim yani. Özellikle Sabatullah arkadaşım için söylüyorum, ben ondan çok çalıştım biliyorum. Diyebilirim, yani İstanbul dahil, Türkiye'nin geneli dahil, Doğu ve Güneydoğu'da en iyi müzisyenlerle çalışıyorsun. Evet. Bunda çok büyük bir şansın var, çok Tabii. büyük bir Estağfurullah. katkısı var size. Allah razı olsun. Savaş arkadaşıma aynı şekilde söylüyorum. Yani Teşekkür gerçekten ederiz. iyi bir grubun yanında, iyi bir müzisyenin yanında çalışıyor. Yani Türkiye'nin en şanslı iki tane bayan sanatçımız, Savaş arkadaşımız iyi bir müzisyenin Teşekkür yanında ediyoruz. çalışıyorsunuz. Estağfurullah. Allah Yani razı olsun. tebrik ederim. O sizin İnşallah, güzelliğiniz. inşallah önünüz açık olur. Sağ olun, Başarınızın teşekkür devamını ediyorum. diliyorum. Sağ olun, çok sağ olun. Tamam mı? Sırol dixwazim, halay türü dixwazim, Hemice sırov. davata dixwazim. Na e sırov Sırov. de ha ki xaş Evet. ettik la temaşa verme heca kum ben temaşa diken özellikle dibêjim. Êvar gerçi hûn her sê jî bedîl jî ew jî baştacî me ew jî pir kilamê xweş dibêje. Yani ez am kilamê pir dertli jî zanin hûn her du jî. Fakat ev bedîl daha ez tahmin dikim albüm wê de pir kilamê dertli heye em belkî em ê jî hareketî bixwazin. Tu kilamê Evet. slow bêje. Belê. Ne bu ev kilamekî dertî za bedîl paşê me ra bêje insan. Kîjan kilam tê bêjî? Kilama evîna dilê min, Evîna û bela dilê min. serê min. Vah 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 vah. vah. Tişteye gel o yana. Na dilê de tiştine, Tiştine. tiştine. Ha çi zaman paşê şaşına. Evina dilê min û bela serê min. Evina dilê min û bela serê min. Desten içtim tu eşa dilê min. Desten içtim tu eşa dilê min. Beni mesaj nikarim ji derdê tez dinalim. Bagrê evîna te Eluze evim halim. Ey mesaj nikarim ji derdê tez dinalim. Bagrê evîna te Eluze evim halim. Devarem havale, devarem cane, ketmer bahtete, şipkim tümaye. Devarem havale, devarem cane, ketmer bahtete, şipkim tümaye. Razi ya bendim Bina bebe dünyada. Ez û te digêşem Hûnê lê berişim Xecûsî ya bendim Bila bebe dünyada. Serbest û azadim Em dilxweş û şabim Çar rojê vedinê Merazê xweşabim Çar rojê vedinê Merazê xweşabim Deverem hevale, deverem cane Ketim ber vaktete, çıkkıntı dane Deverem hevale, deverem cane Ketim ber vaktete, çıkkıntı dane Deverem hevale, deverem cane Ketim ber vaktete, çıkkıntı dane Seriçiymiş dumane alemi Birin kure Gel açma cihane Ah negri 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 El cihane negri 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 Ben el male negri negri Deverem hevale, deverem cane Ketim ber vaktete, çimkintü naye Deverem hevale, deverem cane Ketim ber vaktete, çimkintü naye Destê we sağ Zor spas. Savaş ya keti harbi tecda kanama ki pur xoş ko müştera. Dengbej Bedi Raji grup Nergiz Araji. Merhaba, İdi zaten Nergiz teşekkür Raji Nergiz Araji. Daha melek Kemal Sunal ortada bir kelek. Hatta Sabatullah jî xweş ew jî xweş tê dixe a bağlamacı me jî Hunermendê me Mesut. Ew jî xweş dibêje. Destê Gelek wî spas sağ ol. muştewa ra. Cem fetrin diza ser hunermendê me Bedil Dilanar. Dengbêj Bedil Dilanar. Bedil ava du hevanê te herhalde. Mesela Belê. du hevanê te ye. Belê daha be. Ja em wiha bêjin. Gerçi me pir em para xwe da mecbûr ama me qet dava genca, dava van qîzê xweşik da, dava grup Nergiza da, dava savaş da, dava dengbêja da, dava van perçe sirûdê ku teze de ketine savaş teze dixwîne. Yani em gerçi nava da tahmin dikim ez extiyar ez im ya na? Ha? No tu 80 salî min taze ez ketime 75 bêjim. Gelo tu dibêjî çi? Tu dibêjî çi? Tu çi önermişti kijvana ra, van gence me hanê ra, van qîskê me xweşkan ra, hunermendê me Sabatullah ew jî raya. İşte ra bêjim, tu dibêjî çi kelime te çi ye? Na ez çi dibim bi rastî grubekî gelekî xweş e, grubekî di cî daye bi rastî. Lê belê heta îro însanê me gelê me di kaseta wan yekîtî de gelek hate firotan ew jî em baş zanin û grub Nergiz olarak em texmîn dikin heval tê de cî negirtibû. Lê ez îro tespîta ku ez dibînim di nava vî grubê de hevalê me hanê jî ev deng xweşê hanê jî got tevî vî grubê be bi rastî tiştekî daha pêş da diçin. Yani tiştê ji bo grubê mesele ew e ku kêmasiya xwe bibînin. Heval ana ez bawer im. Tiştek heti kêmasîkî dîtiye evî hevalê hanê jî. Yani ew jî xweş dibêje. Ew wî got bi van re alîkarî dike di grubê de cî girtiye. Ez bawerim daha pêşta diçin ji wan re jî serkeftin dixwazim ji bo kaseta we jî. Belê ema heye pir min cihazê wî dî yanî pir cihazê qalîtelî jî standiye ema dikarim bêjim yanî pir ev şekî xweş kiriye. Bi qeweta xwe de ew daha xweş here. Îja tu yê kîjan me re kilamê bêjî? Pey dawa dengbêja te qet tij nebû. Dawa dengbêja de em çi bêjin mesela ka tu ji min çi dixwazî? Qe gencê niha orte ya ya şene ez ew qet tînim bernama xwe milet te 75 salî û zet tê bernamê mala te neşer te ew jî dibêjin genc jî dibêjin qet tu çi dibêjî sira genca Erê yanî tu dibêjî ku ê ku dengbêj be gereke tizbîya wî di destê wî de be şewqe li serê wî be şewqe li serê wî be qireweta wî jî tabî di seheta programê de bernama de qirewetekî jî ew jî li xwe dike û tê ew jî lê feqet dengbêjî ne ew e dengbêjî got tu ji min pirsî dengbêjî kultura kurda ye. Kultura kurda ye. Belê yanî em çawa bêjin îro tu bi tirkî hemî helbestê xwe û tiştê xwe tu diçî kitabekî distînî dergîkî distînî lê ê kurda dengbêjî ye. Qet neçe kitabekî, dergîkî, pirtûkekî nestîne. Kasetekî Reso bistîne. Peki. Yekî Şakiro bistîne. Tam ez tiştekî ser a bêjim. Pirse, kerem ke. Gotina te birî bi şekil, Kerem ke. temaşa me me qusura mêze nekin. Rica dikim. Hinek milet min re divê tu çima qirava taxmîş nakî? Ez jî eynî mîna te dibêjim hevnê ka bernama me yê dengbêjî de ka ez çawa qirava taxmîş kim? Na got tu bi gotinê hinek însana herî bîna Nasredîn Xoce tu yê xanîkî gereke çêkî kî ji alî de gotin derî fetnî ne wisa ne. Niha tu bernama dengbêjî çêdikî. Yanî em di çaxekî wisa de nin însanê me bi çi awayî bixweze mesela safê dengbêj henin em godarî dikin seqalê wan ê em dibên ya top seqal û veya yanî ez awan jî baş dibînim ez ji wan re jî ji wan re ji wan re jî ez spasiya xwe dikim belê go kultura xwe hinda nekiribin. Kultura xwe. Yanî însan bi çi awayî bê jî li xwe dike, bi çi awayî bê jî digere ew ne muhim e. Muhim ew e ku hevalê me jî dixwaze heval e. Sebatira to seqere e. Niha muhim ew e ku însanê me kultura xwe bîra neke bîne ziman, bîne ziman. Belê ez jî ji ber wî yekê dengbêjî dibim. Ji ber vî yeka nê dengbêjî dibim ji kêmasî. Sabatullah ez wa lê mêze dikim wa top seqa berde nebû em ê jê bixin topî ja. Belkî tu yê kîjan kilame kî ja albûma xwe ji me re bêje ya tu yê canê bixwînî. Em dîsa albûmê bêjin. Wele albûmê bêjin bira hunermendê me alîkariya te bike ji kîjan kilam dixwazî em nizanin. Albûmê em ê kîja stranê? Navê albûma te Bejna Zira te xwend. Bejna Zira me xwend lê stranekî ku me çêkiriye me di bernemayekî mayîn de xwandibû lê ez gelekî hevalê me û gelê me ez dinihêrim ê ku kasetê godar dikin tev li ser stranek yana strana Eli Heyder sekinin ew jî me çêkiriye belê bi rastî du Eli Heyder Emre însanekî yanî dostê me bû însanekî baş bû di nava însanê xwe de jî di nava gel de jî nava malbata xwe de jî însanekî baş bû ji ber wî yekê me vî stranê çêkir îcar lê bi rastî Eli Heyder Emre ne tenê Mûş dinya nas dikir îcar mesela wî jî eva bû Eli Heyder Emre kurê Şêx Xiyas bû. Lê Şêx Yas bi xwe jî di wî wextê ku Eli Heyder Emre wefat kir, Şêx Yas bi xwe jî di xestexana Enqerê de nexweş bû. Yanî bi zimanê devê xwe tiştekî gotibû, ev ew jî me di nav stranê de anîte ziman. Gotibû min di wextekî de li dawetê Mûşî yanî ê Serhed, li taziyê Serhed, li hemî tiştê Serhed de min li wê Îllahî gerek e biçûma va însanê xwe, lê belê îro taziya ezîzê xwe de zinikam herim. Ji ber wî yekî evî jî me stranê da cîgir, ji wan re jî rehmet dixwazim û ew kesê me godarî dikin ji Diyarbekirê Yaşar Kaplan tevê ji Ixdirê mamosteyê me Mustafa Gündoğdu em ji wan re evî jî dişeyînin û ji hemî gelê me re ji dengê TV re. Gelê me temeşevanê me ye. Bila giştî kîra ê ku em mala wan da lîvan in, bila ji giştî kîra here selam û kelemê xwe ji giştî kîra bikin. Divê bavê me dil ser cihê xwe dilale, li rabira lezge were dê li me wat nemaye. Le doktora temamî tom dibin, divê neşanê heyder ji hundir e, êdî li me ne tu hal e ne zeman e. Rabin berê vê malê, ewraqê bavê me diçekê berê bi dilan ezîzê, êdî li me ne tu wat e ne zeman e. 13 Kanûnê sal di şeşê sibê da xeberê nexweş li min bela dibû, divê bavê me di çavê xwe da daye. Înga min zar bû êşa mala şê meriv giran e ji erd heta li ezmanê. Were dewrane, dewrane, dewrane. Êşa mala şê meriv derdekî giran e. Bala xwe dêj bavê me tîne sirê çava dibarin wekî banane. Ah dewrane, dewrane. Lola birara me xeberekê bişêne Jalê Riza ra ji welatê Swêdiyê li Erebistanê. Bêje min na birayê te ya li Heyder bila biye li welatê Serhedê li Kurdistanê. Me dîta bû da bavê me dilê da Jal Ezîzê îro dişiyar mûşo dilîzê berê wê zivistanê. Saet şeşê werda cirazê bavê me tê girtin, berî dana û xîre danîne qebristanê. Were dewrane, dewrane, dewrane. Êşa malbata mala şê merov derdekî giran e. Bala xwe dêj bavê me tîra, îro hêsrê çava dimarin wekî baran e. Bê dewrane, dewrane. Rabin xeberay bide Şêx Yasedî ra, bile nesekine were malê. Dibên wela bavê li Heyder xiste xela qerê da nexweşekî pir bê halê. Bavê Elî Heyder zemana tazê xelkê digeriya li welatê Serhedê mal bi malê. Îro Rebê alemê şêrê peyda kiriye, eyran wela û tazî ezîzê xwe da nika were. Were dewrane, dewrane. Saeta te xweş, saeta Spas te diye. xweş. Xwedê Sağ ol. rehmeta, Xwedê Sağ ol. rehmeta bike. Zaf saeta te Xwedê xweş. diyê Bêj wana ve razî cennet bike. be. Amin. Xwedê hala ev qasa ji te jî razî be, pir kamekî baş e. Amin. Bêj ve razî be. Sağ ol. Xwedê ciyê wana cennet bike. Em were bêjin parkiyan deme dertendirmiş kirî ja. Piştî de koma Nergîz bile cenekî. Xwedê rehmeta xwe giştî kî em were bêjin. Spas diye. Cem Fetrin Grup Nergîz. Ez nizanim dûvî kilama te ra. Duyê vî de anca êdî dîlanî dikarim bêjin. Yani ez nizanim Çi dibêje? Ayşe Grup Nergîz Ayşe kilamekî dertê wê bêje ya wê halayê bêje. Tahmîn dikim dûvî kilama te ra êdî dertê wê bigirîn dî nizanim yani. Hunermend Sabat Dibêjî çi? Em hareketli çêbikin. Hareketli. Yani Kısa icap dike. Belê dengbêjê me zaten hazir in. Mamoste. Yani parkî moralek Jî me dîlanî govendî. Moralek me ew ew bir. Belê. Çû. Ji kîjan kilame? Eva jî potporiya me da em ê çend heba pey hev bêjin. Tamam. Kasetê da jî zaten heye. Albümê da jî heye. Albümê da çend heb kilamî em ê Zazakî te tune. pêşkêşî. Zazakî tune. Kurdî. Belê. Kurdiye he. Belê. Peki. Ayşe. Sıra sana geldi. Tabii. Ayşe öyle yap ki şu an bizi evlerinde Denge TV'de izleyen seyircilerimize, dostlarımıza, halkımıza öyle bir program yapalım ki millet desin ki Allah razı olsun onlardan. Az önce ben dedim tarzda Allah razı olsun herkesten Bedi'den de, Demir Bedi'den de güzel türkü söyledi. En azından öyle bir bu sefer bu türküden sonra bizi coştur ki evrende bizi dinleyen seyircilerimize biraz moral sen ver. Neşeyle beraber biri gül, Ayşe Gül, biri neşe. Biri gül katıyor programa, biri neşe katıyor. Zaten hocamız Sabatullah Bey o da güzel bir canlı katıyor. Tabii bütün arkadaşlarımız, dostlarımız hep söyler. Teşekkür ederim. Şimdi senden öyle bir heyecanlandır ki yani biraz da Bedir'in bu türküsünden sonra biraz bize moral ver yani. Tamam mı? Ne demek? Altyazı. Neşe. Programın cilveri, programın neşesi. Teşekkür ederim abi sağ ol. Sağ olun, teşekkürler. Gerçi dördünüz de öylesiniz ama bilmiyorum belki Teşekkür aranızda en kötü ben sanatçılıkta. Yok estağfurullah. Ben çok güzel söylüyorum, bakma söylemiyorum lütfen. Siz Belli işin zaten. içinde Dengbej Berdi. Tanıyorsun, biliyorsun iki tane Evet. kaseti var. Bu sefer ona halay çekeceğim bu sefer. Bugün Tükülay'ı söylesin diyor. Hep dertli dertli az önce içimi yaktı. Daha dengeci okutmayacağım onu. İçimi yaktı. Ondan sonra bir güzel şey de slow parça okusun. Savaş. Tamam mı? Ondan sonra döneceğiz bir daha hep beraber halay Evet. programı yavaş yavaş bitiriyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi savaşa mı dönelim? Sıra savaşın. Hevale heca. Savaş. Çınavaki. Ceyhan. Tike. Kerem ke, Remzi abi. Etmavaki. Tevî dênema hanê de got tev bên bariş ew bê savaş. Barış, Barış, Brangi Necmi küçüktür. Çok. Hem karamane. Daha kadar değişken. Ez memnunum abi xwa. Saat hatta baş. Güzel tüyler Biraz kişiler fazla. sana Ama uzun hava ki wara Navi. eşkeşkin kılama de xalo. Şivan. Halo. Bele. Şivan Perver. Şivan Perver. Bele. Recep Kelepçe. Söyleme. Söyleme. De xalo, e xalo, e xalo. E çeme çete, çeme ki sare xaloy. De çeme çetene, çeme ki sare, kesi xir faze, came ki beş xale min ardıma giray. De çeme çetele deşte fatine Velat garip gurbet kar xavke xaloy Xaloy Vazgirti ben garibi. De xalo, e xalo, e xalo. De çeme çetele, çeme kim gelme xaloy. De çeme çetele, çeme kim gelme Eskeri Romya, destim xısın kelepçe Da berim da nerika gıran zalim gıdan çu. Bele bende Romya, bendeki gırane De semet kelepçe darzgan ye xalo Xalo Vazgirti mel garbiye. Çaya biri dumane, merakın fermane. Çaya biri dumane, Çi dem û dewran Weylî çi kir çê nakir Wezê mala xwe ji bar kir Weylî çi kir çê nakir Ezê mala xwe ji bar kir Herim welatê xerîbê Dayê dayê welatê xwe ji bîr nakim Herim welatê xerîbê Dayê dayê welatê xwe ji bîr nakim Hele hele Maşallah. Çaya dirî ji xweş e, keçê xortê me dimeşe. Çaya girî ji xweş e, keçê xortê me dimeşe. Werin bigirin dîlanê, dayê dayê govenda me pir xweş e. Werin bigirin dîlanê, dayê dayê dîlana me pir xweş e. Weylî çi ku çê nake, ez ê mala xwe ji bar kim. Weylî çi ku çê nake, ez ê mala xwe ji bar kim. Herim welatê xerîbê, dayê dayê welatê xwe ji bîr nakim. Herim welatê xerîbê, dayê dayê welatê xwe ji bîr nakim. Can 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 saet xweş. Zor spas dikim. Sabatullah jî xweş. Tahmin dikim Sabatullah êdî were êdî kes îş nede xelkê. Ma giştî ji xwe re îşa bigire. Dûr wer bixwînî. He belê. Na îro îro kêf kêfa te û heval e. Xweşê te tê tu nalê lê em sekinin, heval jî dinê em serê xwe kûs kiriye xwedê em bisekin jî ew diçin. Hebe bîlerî. Em disekin ew tere. Erê wa. Ez te pir xweş dibêje saeta wî xweş. Îşa em bifetin ser bedêl. Belê. Dengbêj bedêl îja yan ew kilama dê gava dê go hundirê me şewtan gerek kilamekî dawetî bêje. Dawetî bêje belê. Belayê gelê xwe ye, şîna me bi te ye. Şerê dînê jiyanê xweşiye cenga te ye. Şerê dînê jiyanê xweşiye cenga te ye. Gel bi me baweriye, rêça me ronayiye. Ew baxçê azadiyê bi xwe we şîn bûne. Ew baxçê azadiyê bi xwe we sor bûne. Ew şevanê jiyanê navê xwe da cîhanê Xwîna te bûye nîşan sembola serhildanê Xwîna te bûye nîşan sembola serhildanê Gel bi me baweriye rêça me ronayiye Ew baxçê azadiyê bi xwîna we şîn bûne Ew baxçê azadiyê bi xwîna we sor bûne Ja, ja, ja. Aziz Ağa. Hararet ger musare, şerma namusu are. Böyle azadiye sordun, Nevroz bu haradare. Böyle azadiye sordun, Nevroz bu haradare. Gelbime baweriye, reçame ronaye. Ew baxçê azadiyê bi xwîna we şîn bûne. Ew baxçê azadiyê bi xwîna we şîn bûne. Hele menne, hele mennayê. Em wiha bêjin, em malê we de mîvan in. Silekî me jî hebû.